Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja şeva we bi xêr be înşallah. Rabbê alemê rojiyê we, taetê we, îbadetê we, zekatê we, sedeqê we û xwendinê we qebûl bike înşallah. Gelî temaşevanên hêja di kaînatê de sê çişt Rabbê me bi me dine naskirin. Em bi sê çişta Rabbê xwe nas dikin. Ya ewil Em bi kîtabê Rebbê xwe em wî nas dikin ku kîtab ji însanan re şandine ku kîtaba dawî jî kîtaba me Qur'ana Kerîm e. Ya di dûwa em Rebbê xwe pêxemberê wî nas dikin aleyhimüsselam û ya siya jî em bi kaînatê nas dikin. Malûm e kaînat weke kîtabekî ye. Dema ku tu li kitabekê dimeyzênê çawa tu ji wê kitabê tu fêm dikê çi dibêjê, kaînat jî weke kitabekî ye lê belê ê ku zanibe bixwîne. Malûm e îro vêga ez kitabekî bi zimanê çînî ya jî bi zimanê japonî bi zimanekî dî ez ji we re bînim hûn ê meyzin îşaret in. Lê belê yekî ku ji wan îşareta fêm bike, ji te re bêjim zanibe wî zimanî, dema lê meyzêne te dît ku mesela ji çavînakê hêstir hatine xwarê. Ji ber ku tiştekî wisa em bêjin mehzûn bi huzn xwendiye. Êdî kaînat jî kîtabek e. Însanê ku ji te re bêjim lê meyzêne û zanibe bixwîne. Êdî Bedîuzzeman Xweda jê razî be, dibêje ev kaînat Kîtabeke wiha ye ku dibêje her herfekê wênakî 100 kelîme tê de veşartiye û di her kelîmekî de her peyvikekî de dibê 100 rêz hene, cumle hene û dibê di her cumlekî di her satirekî de jî dibê 1000 bab hene û dibê di her babekî de jî Bi hezara kîtab hene. Ewqas em bêjin ev kaînata hanekê kîtabeke ewqas bi mane manene kûr tê de hene. Çawa ku her kîtabek, her pirtûkek çawa ku nivîskarê xwe nîşan dide, derheqê wî de hinek gumana dide me, her wiha ev kîtaba kaînatê jî di derheqê xwediyê xwe ku Rebbê wê nakê kay Rebbê kaînatê Xweda ye, derheqê wî de sifatê wî nakê de Ez ji te re bêjim gumana dide me, ilm dide me. Te dît çawa tav, tav tê dema ku derdikeve tîrêjê tavê şewqa wênakê li ser temamê kaînatê em bêjin dikeve. Dema tu li tu li avê dimeyzînî, tu li dara dimeyzînî, tu li cî her cî em bêjin weke eyna tavê ye. Tu li tavê nemeyzênê jî dema tu li ser kaînatê meyzênê li her cî tav heye. Yanî tav yek bi tenê ye lê belê eksa wê nakê li ser dinyayê bi milyona bi hezara bi trilyonan. Îdî her wiha ev kaînata han jî eyna sifetê Rebbê me ne em bi vê vê eyna han bi eyna kaînatê em Rebbê xwe em nas dikin. Îdî ji bo vê yekê ye di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de Rebbê Alemîn dibêje Efela ye'qîlûn le'allekum tetefekkerûn efela tedebberûn înne fî zalike le'ibreten li ulîl ebsar dibêje yanî Rebbê Alemîn di van ayeta de teşwîqa me dike bal ku em bifikirin em li heqîqeta vî îşê meyzênin. Îdî ji bo vê yekê Rebbê Alemê dixwaze ku em li vê kaînata hanekê em bi çavê îbretê em meyzênin û em bizanibin ku ev kaînata han ev tiştê ku tê de heyî haşa ne ne vala ye, ne ji ber xwe ve ye, yekî govanekê îdare dike heye. Îdî malûm e alimê îslamî gelek berhem dinivîsandine di derheqê em bêjin kaînatê de û em bêjin kaînat çawa ji te re bêjim Yanî em ê jê fêm bikin, em ê çawa bixwînin. Û her alimekî jî ji xwe re rêk, şopek neqandiye. Îdî rêyeke ku alimê me sirrê kaînatê bi me dine fêmkirin, rêya şi'rê ye, şi'r. Di tarîxa Îslamê de. Gelek şaira bi şi'rê xwe yê wisa xweş û delal, ji te re bêjim, heqîqeta kaînatê bi me dane fêmkirin. Mesela weke Mewlana, weke Melayê Cezerî, Ahmedê Xanê, Yûnûs Emre, weke vanekî. Êdî di ji bo Kurd û Kurdistaniyê, di dîroka Kurdistanê de, di dîroka Kurda de şairekî muhîm, girîng heye ku ew jî Feqiyê Teyra ye. Malûm e Feqiyê Teyra navê wî Muhammed e. Êdî feqî malûm e telebê ilm em ji we re bêjina feqî. Êdî li gor rîwayeta dibêjin dibe ev Feqe Mihemed Feqiyê Teyra dibe bi zimanê Teyra dizanîbû ji bo vê yekê ev navê han lê hatiye kirin. Ew nakê bi xwe ji ji Baxçesaray ji Miksê ye Feqe Mihemedê Feqe Mihemed Feqiyê Teyran. Ewî jî bi şi'rê xwe ji te re bêjim Rabbê me ji bo xatirê me me bide naskirin. Xisûsen di kaînatê de di kaînatê de tiştê ku heyî çawa ku Rabbê me me dine naskirin xwestiye ku vê xisûsa hanekê ji me re beyan bike. Îro ez dixwazim li ser şi'reke wî ya meşhûr ku di vê şi'ra han de yanî feqe feqiyê teyra em bêjin weke kaînat daye xeberdan. Yanî ev ji te re bêjim meqseda we çi ye, hûn ji bo çi hatine xuliqandin yan jî ji te re bêjim hûn çawa vî şekilî ditevgerin. Dixwaze ku bi vê rêyê Bi me dil fêmkirin ku di kaînatê de her tiştek zikrê Rabbê Alemê dike. Ku Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de gotiye, Sebbehe lillahî mâ fî's-semâvâti ve mâ fîl-erd. Tesbîha wî Xwedayê dike mayê di erd û asîman de tev. Rabbê Alemê dibêje, dibêje lê belê win win zikrê wan e ke win fêm nakin. Îdî malûm e di kaînatê de her tişt zikrê Xweda dike Lê belê ego ji wî zikrî fêm bike. Îdî malûm e me gote şi'r jî ji bo xatirê ku ji te re bêjim em ji kaînatê ji xwe re ders û îbreta em derbixin rêke muhîm e. Ji xwe di zimanê erebî de şi'r kelîmaneke şiûrê tê, şiûr. Tên malûm e şiûr jî mana tefekkur e. Yanî şi'r û şiûr ji eynî kokê tên. Tam koka wan ekê eynî ye. Ji bo vê bo vê bo vê yekê gelek alimê wisa muhîm xwestine bi şi'rê heqîqetê ji însan re bidine fêmkirin ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam şairê wî nekê jî hebûne. Mesela Hesen bîn Sabît şairê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Mesela dema ku hinek muşrika bi şi'r hicûmê îslamê kirine Ewî jî cewaba xwe bi şi'rê daye, heta rojekî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jê re dibêje, dibêje, Dema ku te ew şi'r digot li pêşberî van muşrikan, dibê Cebraîl jî ew jî li ba te bû. Yanî her wekî yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam xwestiye ku yanî ev îşê ku kiriye çiqas tiştekî em bêjin wisa muhîm e, wê xwestiye wî bide fêm kirin. Îdûr înşallah em ê vê şi'ra Feqiyê Teyra em ê bixwînin ji we re înşallah. Malûm e bi kurmanciya kevin e lê belê xweş tê fêmê. Dibe ku hinek kêmasiyên min hebin. Ez dixwazim ku hûn li qusûra min nemeyzênin. Înşallah bi qasî ku qeweta xwe, qudreta xwe ez ê vê şi'ra hinekê ji we re bixwînim û em ê li serê xeber bidin înşallah. Feqiyê Teyra dibêje. Dibêje ey av û av, ey av û av, ma te bi işq û muhbetî, mewc û pêlan davê belav bê sekine û bê rehetî. Ji eşqa kê her tê û tê, heta kengî her bê û bê. Bo min bibêj heyranê kê, da ez bizanim qisetê. Da ez bizanim vê surê. Ji hindikî yan jî pirê, ji me'neya vê gurgurê, ji kê re dikî vê taetê? Taet dikî bê pa û dev, çendî dikî çûna li hev, dengê te tê bi roj û şev, zikrê dikî bi haletê. Feqî têra dibêje, dibê ey av, ev çi derdê te ye? Tu hema tu diherikî, tu tu pêlê xwe davêjî wî alî wî alî. Dibê ji eşqa kê her tê û tê. Te dî çawa însanê ku aşiq in, te dî hereket ne tevger na dikin ku wisa ne di hişê xwe de ne. Te carna wisa weke dîna li wa tê. Weke weke Mecnûn û Leyla û Mecnûn. Te Mecnûn carna qisse ne wî, hîkaye ne wî tê gotin însan wisa şaş dimîne, însan çima wisa dike. Îca feqî jî dixwaze ku ji te re bêjim avê bide gotin ku tu ji bo çi em bêjin tu wisa diherik. Yanî meqseda wî ku ev av jî tesbîhê Xwedê dike. Dibêje da ez bizanim vê surê. Ji hindikî yan jî purê ji me'neya vê gurgurê ji kê ra dikî vê taetê. Dibê ev dengê derdixî çi ye? Tevî malûm e kaînat deng derdixe. Yanî her dengê derdixe tesbîhê Rebbê alemê dikin. Îca ew jî dipirse dibêje tu ji bo çi vê gurgurahan dikî? Gelo ji ber ku tu pir î ev deng ji te derdikeve yan ji bo tu hindik î? Dibê taet dikî bê pa û dev. Tê malûm e dema ku em taetê Rebbê alemê dikin tê devê me jî û destê me jî lingê em vî şiklî. Lê belê ew bê pê û dev ji te re bêjim ew dike. Bi dengê te tê bi roj û şev zikrê dikî bi haletê. Yanî dengê te tê tu bi haletê xwe tu zikir dikî. Tê malûm e lîsanê qal heye û lîsanê hal heye. Malûm e însan Bi devê xwe jî zikir dike, bi halê xwe jî. Ferz kim mîsalen dema em çine hecê, Xwedê nesîbê me bûye tewaf bike înşallah. Tevî malûm e li dora hecê tewafê dikin. Tewaf. Hinek li mêj dikin, hinek tewaf dikin. Belkî hinek bêjin ya dûr huzura we ev çi însanê bê aqil ya? Hatine vê de çima li mêj nakin? Ji ber ku ew ew gera wa jî li mêj e. Ew jî îbadet e. Hemî tiştekî nakin, digerin ew bi halê xwe wî tesbîh dikin. Nava Sefa Merwe de diçin û tên bi halê xwe ez ji te re bêjim wî nakin. Îdî hinek bi zimanê xwe dikin, hinek jî bi halê xwe dikin. Îdî feqîr dibêje zikrê dikî bi haletê. Îdî malûm e te dî çawa carna hinek însan neqencê Xwedê hene. Dema em behsa wan dikin em dibêjin ya ji wan re xew tune bû, bi şev heta şeveqa li mêj dikirin. Ji te re bêjin em vênakê ji bo peznê wan bidin em dibêjin. Tirî ti carî em bêjin wextê wanakê vala derbas nabe. Daîmî bi şev û biro te'b û eziyetê didine xwe ji bo xatirê ku zikrê Xwedê bikin. Îdî feqî ji avê re dibêje. Dibe şevan û rojan bêxewî. Ji muhbetê li hev ditewî. Şevtariyan qet nahewî. Tu ji emrê tu ji emrê kê bilez ketî. Dengê te tê bi roj û şev. Taet dikî bi qelb û dev. Peyda dibit ji peyda dibit jê mewc û kef. Şêrîn ji rengê qudretê. Dibê tu bi şev û roj tu bêxewî hima tu ser tu li hev ditewî. Ji te re bêjim şev tariyan tu nahewî. Yanî şeva tarî de jî tu vê dikî yanî. Dibê tu ji bo emrê kî tu wisa tu bi lez dikevî ji bo çi? Dengê te tê bi roj û şev. Tenê malûm e însan û heywan tê neqla ku dibe şev dengê wan qut dibe. Ez ji te re bêjim deng ji wan kê naderkeve. Dibe ê te ne wiha ye. Yanî bi şev û bi ro dengê te tê. Ev çi ye? Îdî feqî dibêje ez ji van hal û ehwalê te, ez ji tevgera te ez min tiştek fêm kir. Yanî ev nake nebê nebê sebeb e. Dibê lazim te mehbûbek heye. Yan dost û metlûbek heye. Yan meyl û mensûbek heye. Lew bê lîbas û kîswetî. Lew bê lîbas û tazî. Vê seyr û reqs û gazî. Ji kê ra dikî işqbazî. Remzê dixwe îşaretî. Dibê ji te re dibê lazim te mehbûbek heye. Ez ji vê jî ez fêm dikim ku tu aşiqê tiyekî yî. Ya meyl û mensûbek heye, tu meyla te, tu mensûbê cî kî. Ji te dibêjim tu ev cilê xwe ji xwe kirine. Weke însanê aşiq tê ku cilê xwe ew dikin carina wisa. Dibê tu ji vê eşqa hanekê tu ji bo kî tu nîşan didî? Ji bo çi? Sere bêjim. Zehmet pir î, mîhnetkeş î, tu nazik î, teb'etxweş î, bê rih li erdê radimeşî, bê dest û pê tu ji ku ve tî? Dibê tu ew aveke ewqas tebîeta te xweş e û ez ji te re bêjim tu wisa delal î, ji te re bêjim bê rih, bê rih li erdê radimeşî, wisa bê rih wisa wisa tu bi xwe ve çî. Dibêje ev çi ye, ev çi halê te ye? Vê illetê beyan bike. Yanî vê illetê ha bêje bes vê sirrê penhan bike. Carek li min eyan bike da seh bikim hîkayetê. Dibê ez dixwazim ku tu vê ez ji te re bêjim ew kahaneke tu ji min re bêjî ji bo çi ye? Vê sirra xwe ji min re bêje. Derdê te çi ye? Tu aşiqê kî? Îdî av cewaba wî dide. Dibê ev reng dibêt ava zelal. Buhrîn li min çend meh û sal. Qet kes nekir ev reng sual heta niha vê saetê. Dibê heta îro ev qas zeman û sal derbas dibin. Ev haletê ku tu dibêjî li ser min, ev halet zû ve min ve heye. Lê belê heta îro kesekî ev suala haneke ji min nekir. Heta gihame vê demê, careke nebû di nêv alemê, ebdek ji pişta Ademê, pirs kir ji ehwalê şetî. Dibê ji te re bêjim, dibê heta îro, heta vê demê, carek nebû di nav alemê, di nava vê alema careke bi tenê jî Ebdek ji pişta Ademê. Yanî yekî benî Adem însanekî pirs kir ji ehwalê şetek. Şet mana ew jî mana çem e. Dibe ji vî çemê hanekê ji min heta îro kesekî ji te re bêjim ji min nepirsî. Kanî dizên şet jê diçin, hindî Xwedê da îns û cin, qet kes nekir ev pirs ji min ji enbiyayê ummetê. Dibê heta îro Te ji va însana berde, pêxembera jî ev pirsa neke ji min nekir heta îro. Kesekî ev pirs min nekirin. Êdî feqî cewaba wê dide. Feqî digo, Ey av webû, pêxemberan aqil hebû, qet hewceyê pirsan nebû, wan dest gihabû huccetê. Ji hucceta cara ewil, pêxembera dizanî şixul, Eyb e li ba ehlê aqil teftîş bikin marîfetî. Dibê rast e. Dibê ji te nepirsîne. Lê belê ew pêxember bûn. Rebbê alemê ji pêxembera re her tişt eyan kiriye. Ew ji xwe dizanin. Dibê eyb e li ba ehlê aqil. Yani li ba ehlê aqil eyb e ku em bêjin teftîş bikin vê heqîqeta hanekê. Ji xwe ew neke ji xwe dizanin. Ne hewceyê pirsê ne. Ew nakê ne hewce pirsê ne. Ê dibêje ez meyz dirim tu dibêje ez însankî alim im, zana me. Lê belê kanî dizên şet jê diçin, hindî Xwedê da îns û cin, qet kes nekir ev pirs ji min ji ulemayê ummetê. Erê temam ew pêxember bûn her çi zanîbûn. Lê belê heta îro ti alimekî ji min nepirsî. Ev çima tu dipirsî? Feqî cewaba wê dide. Dibê ew alim in ez feqî me, serseriyek şibhê te me, ez hewceyê pirsa te me, li min bike tu şefqetî. Dibê erê ka bêje navê min feqî ye. Feqî çi ye? Mana feqîyê ilm e, ji xwe re ilm. Dibê watir bibêjî ew alim. Ez ne alim im. Ez feqîk im, feqîkî serseriyekî weke te me. Yanî sual nezan im, ez cahil im. Îca dibêje tu bike li min şefqetê tu cewaba vê pirsa min tu bide. Îdî malûm e av dirêj dike falan feqî diqehere. Dibêje ava mezin firfir meke. Zikrê bike fexrê meke. Ehlê Xwedê aciz meke. Bes e îdî min ezyetî. Bes e îdî. Ev qas firfirin çik çi ye? Çend caran em dibêjin be leqeleqa falan kes o. Dibê avê bê firfirê meke û fexrê jî meke. Xwe qurre neke wisa. Dibê ehlê Xwedê aciz meke. Îdî cewaba min bide, tu ji bo çi wisa diherikî? Ev çi ye? Ev dengê te ji kur tê? Tu aşiqê hineka yî? Tu mensûbê cî kî? Çi ye ev derdê te? Ka ji min re bêje. Îdî malûm e di nava feqî wî de çi îca av jê diqehere û ji te re bêjim ava mezin e, ji te re bêjim kesekî wisa ewkê nake û însanek hatiye ji te re bêjim pirsa jê dike falan. Dibê av diqehere, dibê ava mezin li hev şêwirî, pêla pêş ji feqî enirî, dav dav li feqî fitilî ku bavê diyarê zilmetê. Dibê wela pêlê wê rabûn û ji bi ser feqî de hat, da ku raje wînakê bibe, bavê yê cîkî em bêjin ku kes nizanê diyarê zilmetê. Gava feqe xwe tek têk dida, pêla pêş xwe li stû dida, feqe girt û li erdê dida, Go her bimre li xisaretê. Wela go pêla rabûn stûyê feqî dan wînakê anîn û li erdê dan. Go here bimre xesaretê. Her weke bêje tê dûrî xuza bê cehme here. Tu kî tu wisa dixebirtî ey feqiyê baradayî ewarem bêjin haşa. Av dema go lotke jê re jî bêje dibê wey feqiyo wey musteîd. Sed wekî te xazî û şehîd. Milvan besta kirine qedîd, teyran wan da xesaretê. Dibe gelekê weke te hatin, ne yekî. Dema ku wisa min raşta wan yekê min li erdê we kire term, tevvek bûne ji te re bêjim êmê teyra. Tu kî? Tu rabê tu wisa tu ji min re em bêjin tu meydanê te re me dixwînî. Tu kî? Dibe dema golo dike û feqî di nava pêlê avê de û diçe û tê falan. Dibe êdî feqî di meycene go wela yanî halê wî rewşa wî nexweş e. Dibe feqîr feqî hewar kir totiyan. Teyran girîn li ser çiyan. Mizgîn gihandin masiyan. Rabin herne ziyaretê. Laşê feqî xera nekin, hestî û rih ji hev qut nekin, bê dewr û bê yasîn nekin, da xelq jê bikin menfîetê. Bê feqî hewar kire teyra, tey me gote feqîyê teyra ye. Hewar dike, malûma zimanê teyra jî dizane, ji wan re hewarê dike, bê feqî bê dema ku teyr pê hisiyan, dibê teyran wisa Serê wan çiya falan wisa ew jî berê ketin dibê meyzan got di avê de ne û malûme teyr nikarin bikevin avê de dibê hewara xwe gihîştene masiya ku way wa masîno va feqiyê teyra hat û wan kete avê de ev ava han jî bêbext e dibe ku tiştna bîne serî wî dema ku em bêjin kete binê avê de nebê nebê hûn laşê wî xira bikin hûn hestî û rihê wî ji hevdû bikin û wênakê bê dewr û hûn bê yasîn nekin û wa masiyo bi feqiya wisa gazî kire çê teyra gazî kire feqiya. Gelê temaşevan hêja înşallah me navberekê bidinê de piştî navberê înşallah me li feqiyê teyra me dîsa guhdar bikin. Gelê temaşevan hêja piştî navberê dîsa em li hevdû re ne. Me ji we re behsa şi'ra Feqiyê Teyra ya Ey Av û Av me dikir. Êdî piştî ku Feqî malûm av wî dixe binê xwe de wî noq dike û Feqî ji meydanê ku wela îş ji te re bêjim yanî ber nebaşiyê ve çi ye, ber xerabiyê ve çi êdî dibê Feqî gava Feqî li xwe fikirî serî hilda bi ser da girî. Gote ya Reb em şakirî ji te dixwazim hîmmetî. Feqîr serê xwe meydan got her cî av pêl wî dibin û tênin. Bi serê xwe wisa rakir û bi ser de giriya û ya Rebî eş mesela bêje ez hemd û şikrê te dikim ya Rebî. Ji te re bêjim ez ne însanekî asî me daîma min şikrê te kiriye hemdê te kiriye ya Rebî. Ya Rebî tu bi hawara min de were tu min ji vê ava neke tu min xilas bike. Dibê dema ku wiha ez ji te re bêjim bi vî şeklî ew dikir feqî bê Rebbê alemê bi vî şeklî deng li avê kir. Tê malûm e ev mîsala hanekê me got me got yani feqî tê re dixwaze ku vê ji me re bêje. Di kaînatê de her tişt bi emrê Xweda ditevgere. Her tişt zikrê wî dike. Te dît çawa ku Dema ku agir mîsal tê di agir, agir îşê agir şewat e. Dema ku Îbrahîm aleyhîsselam tê avêtin nava agir, Rebbê alemê dibêje ya naru ey agir kûnî berden we selamen ala Îbrahîm. Dibê tu bibe sermayî û selametî li ser Îbrahîm. Malûme di vir de nuqteke muhîm jî heye. Çima gote selametî û sermayî? Malûm e dema ku em bêjin agir bicemide, eger cemidandina wê zehf be, ti carna însan ji te re bêjim ji sermayê jî şewite, bi sîneke reş dibin. Dibê dibê lê be serma, lê sermake bi selametî. Yani ne got em bêjin tu wisa te tu wênake te aciz bikî. Îdî di vir de jî feqî her wekî dixwaze ku vê ayetê ji me re bêje yanî. Yanî çawa ku ew agir bi emrê xwe de tiştek neanî serê wî nekê, ev av jî em bêjin ew jî ew jî mexlûqatê Rebbê alemê ye. Ew jî bi emrê wî ditevgere. Êdî dibê dema ku wiha got, Xweda di cih de gazî kirî, avê li hev siwar kirî. Feqîl avê derbas kir derbas kirî hûn guh bidin vê hikmetê. Dibê wisa dema ku ew kir Rebbê alemê dengê xwe li avê kir ji te re bêjim pêlê wê nake tebû saok bûn û feqîl avê derbas kir. Ava mezin dibê ji xwe re nasekinî. Ava mezin xwe lê dida. Pêla berê xwe lê dida. Pêla li peyl çokê dida. Pêk ve hicûm da qametê. Dibe hinek pêla li çoka wî hinek serê wî falan pêla wisa weke tê çawa însanekî tu şeqama lêxî. Dibe ji bo xatirê ku ji te re bêjim pêk ve hicûm da qametê. Hicûm da wana qameta wî nekê bedena wî nekê. Dibe îca av vê dike meyzan ku Rebbê alemê alîkariya wî dike. Îdî av got yanî weke bêje ev însanê han ne însankî wisa qenc e ku em bêjin tu alîkarî wî bikî. Îdî avê ew sebebê ku em bêjin yanî ev ecêb aniye serê wî de ji bo xatirê ku xwe cem Rebbê alemê xwe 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 em bêjin heqî derxê wiha dibêje. Av got ya Reb ev ne feqe ye, ne alim e cabir bi xwe ye. Bo mani'ê hukmê te ye. Pêk nayê îşê ummetê ku ya Rabbî ev ne însanekî ehlê navî feqî ye, ev ne alim e û ev ne alim e cabir bi xwe ye, zalim e ev nakê. Û ji te re bêjim dibe man'ê hukmê te û îşê ummetê pêk nayînê falan, ez ji bo wê neke ez maneke tên min serê wî nakê. Dema wilo got av feqî nas nake, Rabbê alemê ebdê xwe çêtir nas dike. Êdî dibê Rebbê Alemê ji avê re got, Rebbê mezin mizgîn dida, ji bo avê cewab dida, min destûra feqî dida jê re bike rîayetê. Lewra feqî her dil kul e, ji tirsa min her çav şil e, xweş memûrê bi zikrê dil e, belkî li te bê rehmetê. Weke bêjî ey av tu vî nas nakî. Ev nakê dibê min destûra feqî da. Dibê çi ji te pirsî cewaba wê nakê bide. Îtia wî bike. Ji ber çi jî? Ji ber ku ev feqî hanekê daîma ez ji te re bêjim ji tirsa min çavê wî şil e, dilê wî her bi kul e û daîma zikrê min dike xweş memûrê bi zikrê dil e. Belkî li te bê rehmetê, belkî hêviya li te bê rehmetê. Ev ev feqî hanekê li cem min ewqas ez ji te re bêjim însankî bi qîmet e. Êdî a fêm dike ku wela îş yanî ne weke ku ew dizane. Îş bi cîkî nexweş vediçe. Êdî a poşman bû ku ev zatê hayî ku li cem Rebbê alemê ewqas bi qedr û qîmet e ku Rebbê alemê gotiye îtaa wî bike. Û ev însan daîma zikrê min dike çavê wî ji bo tirsa min, ji bo lewra feqî her dil kul e, ji tirsa min her çav şil e. Tamî daîma çavê wî şil e, hêztir çavê wî rake têne xwar. Îdî hêj nû digo ava zelal. Gorî te be Rustemê zal, te ez hiştime ker û lal, Hêvî bikî min şefqetê. Ku weke bêje min kir tu neke. Rustemê Zal bi qurbana te tê malum Rustemê Zal li Firsê li Îranê battekî wisa meşhûr qumandanekî meşhûr bûye ku kesî xwe li berê negirt. Digo ew bi qurbana te be. Yanî ji te re bêjim weke bêje tu tu li min were rehmê tu were tu ew qas însanekî weke bêje tu battî pehliwanî ew Rustem jî bi qurbana te be. Yanî tu însanekî wisa yî ku Rebbê alemê ji bo te bi mideğeydî. Îdî hênû ji te re bêjim av cewaba cewaba xwe dide. Te li serê ewil me gote gote. Ji eşqa kê her tê û tê, heta kengê her bê û bê, bo min bije heyranê kê, da ez bizanim vê surrê. Bije vê qissetê. Îca hê nû sebebê ez ji te re bêjim wê keferata xwe, wê herikandina xwe, wê firfira xwe hê nû dibêje. Dibêje, Feqê delal, ez aşiq im. Çi bikim ku ez ne natiq im. Memûrê emrê Xaliq im, ah û fîxan û muhbetê. Dibê ez aşiq im, ez aşiqê Rebbê xwe me. Lê belê çi bikim ku ez ne natiq im. Yanî ev zimanê xwe ez nikarim zikra Rebbê xwe bikim. Ez bêjim Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber, ez Quranê bixwînim. Ez çi dikim? Ez bi halê xwe, ez bi vê firfira xwe, bi vê kêferata xwe, ez te dibêjim ez hubba Rebbê xwe ez nîşan didim. Te got got çima tu direqisî te ew dikî falan got ev çi ye yanî. Subhanallah tiştek hate bîra min gelek temaşevan nêje. Li gundekî ez mela bûm. Îca ez li gundekî bûm, gundek li qarşî gundê me hebû. Em rojê çûne ziyareta wanakê, wextê li mêjê bû, werhasil seyda li mêj kir, em li pey bûn. Piştî me silava xwe da, li cem min yek hebû, rehma Xwedê lê miriye hazira lê be çû rehmetê. Wî wê demê umrê wînakê ser zêdeyî hefteyê bû. Min dî hema di şûna xwe de piştî me dest tesbîha kir, Min dî destê xwe li hev xist, lingê xwe jî li erdê dixist. Destê xwe li hev dixist, rûniştî. Ez jî keniyam, wisa min got ev çi dike yanî? Min ez nizanim kî yanî. Min meyzan di mizgeftê de ez tenê dikenim. Wala min wisa kir min jî xwe da hevdu wisa meyzan kesek wisa lê nameyzêne. Yani normal tiştekî xerîb e. Însan pê re bere ew kir min got ev çi ye? Însanê ne ciwan e jî em bêjin. Piştî li mêjê min ji mela pirsî, min got Seyda ev dîn e? Got na got ne dîn e. Ew jî hate ba min got bi xêr hatî Seyda û çawa falan. Hani însanê got dîn bê kufş e yanî. Min min fêm nekim got çima min wisa dikir. Got ev aşiqê Xwedê ye. Ji eşqa Xwedê vê dikin. Min di heyata xwe de min nû dî însanek ji eşqa xwe de weke bêjim bireqse. Ji eşqa xwe de wisa xwe de derbas bibe. Tê ev ê mewlewî ku li dora xwe dizîvirin ew jî dibêjin dibê di kaînatê de her tişt dora xwe dizîvire em jî em ê li dora xwe bizîvirin weke wek kaînatê. Em jî weke ji zerreyek ji wanekê ne ji eşqa xwe da em bêjin wisa bizîvirin. Keşî îro îro hinek însan ev ji xwe re kirine şixul û meslek. Wê pêla em çûne dawetekî li vê derê. Wisa xortekî wisa ew ji te re bêjim hate wê dir yani şekl û semaneke yani yekî yekî zanîbû ku ev nekê ne ehlê wê îşê. Wala min dî cilê xwe derxistin ew cilê wa mewlewîya xwe kir ji bo dawetê min dî çend tûra gerî ew derket falan wisa çû. Tenê malûm e însanek ku ji eşqê bigere û ne ji eşqê ji bo ji bo menfeet bike kufş yani. Ji evan însanan ji bo eşqa Xwedê wisa disîvrî. Êdî ev av jî dibêje ez ji eşqa xwe da ev kîfira dahanekê min dikir. Êdî feqî dibêje feqî digo av gote min. Ezman nebû bi hal gote min. Remzek ji paşayê mezin subhan ji vê seltenetê. Avê ji min re gelek tişt got. Lê belê ji ber ku ezman nebû, zimanê wî tune bû, bi hal gote min. Bi halê xwe, bi tevgera xwe ji me re got. Got a ev nekê bi vî şekilî gelek çi ji min re gotin. Got subhan ji vê selteneta Rabbê alemê. Yanî însan dema ku tê serê xeberdara xwe de me got, me got kaînat xeber dide. Kaînat bi lîsanê halê xwe re bi me re xeber dide. Yanî xeberdayîn ne bi tenê ez ji te re bêjim bi ziman tenê ye. Di kaînatê de gelek mexlûqat bi halê xwe ez ji te re bêjim yanî nîşanê me dide ku zikrê xwe da dikin. Te dî Ustad Bedîuzzeman di kitabeke xwe de dibêje dibê di kaînatê de her tişt dibêje bîsmîllah. Bi navê Xweda ditevgerin. Eger bi navê Xweda netevgerin yanê bi lîsanê halê xwe nebêjine bîsmîllah nikarin tiştekî bikin. Ferz kim em bêjin bizreke piçûk tu davêjî nava erdê ji wê bizrê dareke mezin çêdibe. Eger ew bizir nebêje bîsmîllah bi navê Xweda ew neke çawa ew erda hişk li berê nerm dibe weke hevîr tê ve derbas dibe. Û ew dara ku çiqas qatê wê mezin e. Nava wê wê bizrê de ji te bêjim çiqilê darê, gewdê darê, pelê darê, fêkiyê darê, em bêjin heyata wê tev nava wê bizrê de veşartiye. Ew bizir dibêje Bîsmîllah her tişt jê re hêsan dibe. Her tişt jê re rehet dibe. Û malûm e ev bizra hanekê tevî ji bo wê çi lazim e? Em bêjin tav lazim e. Tav lazim e. Ez ji te re bêjim dema ku ê ku ew bizir ji te re bêjim ev quweta ha dayê de ê ku tav çêkiriye jî ew e. Ji ber ku ew bizra ha ne bi tavê be ne bi tavê be ez ji te re bêjim ew bizir nikare vî îşî ha bike. Îhtîyaca wê bi tavê heye. Tav jî ji bo wê hatiye xuliqandin. Pirsî mîro em bêjin ti ti van heywanat e. Te em bêjin kermêş çavê biçûk e. Ê ew çav şeklê kî ye Rabbê alemê ye. Ê malum e ji bo çav bibîne şewq lazim e. Kaya şewq lazim e. Pekî ew ew şewq kî çêkirî em bêjin. Ê ê ew tav ji bo wî çavî çêkirî Rabbê alemê ye. Ê di kaînatê de her tişt bêje bîsmîllah. Her tişt bêje bîsmîllah. Eger nebêje bîsmîllah nikare tiştekî bike, bitevgere. Bîsmîllah. Her tişt bi navê xwe de got zêdeyî qeweta xwe vî îşê hanekê dikin. Tê qewet ewnekê biçûk in, ewan tiştê ku dikin. Yani ew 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 sebim ew bizir çawa kare em bêjin bêje tavê wê ew ke ji min re bişin ya jî emir bide ewra wê baranê ji min re bînin. Em bêjin ê ku ew bizir ew qewet dayê de ew ew ewr jî ji bo wê çêkiriye, ew tav jî ji bo wê neke çêkiriye. Ya na ew bizira piçûk kare va neke bike. Îdî ustad dibêje bi mesela weke vê mînak aha. Tu carna li welatê me xisûsen zemanê berê tu cindirmek dihate gund temamê gundiya da pey xwe dibire xwe. Malûme gundî zehf in pir in ew cindirmek tenê ye. Lê belê zanîbûn ew cindirme bi ser navê dewletê tê. Îcar dibê rojekî cindirmek çê gundekî çi malûm e tirkî jî nizanê û ew ew cindirmê ku hatiye ew jî kurmancî nizanê. Îdî malûm e gundiya tê pey xwe diçê. Îcar evê me yî gundî dibê wela vêga ez karim ez pê serê te kim. Lê belê ez çi bikim çi feyde mixabin berê te li min e. Pişta te li Enqere ye. Yan em kar em zanîn bez çi bîn meselê te. Îdî em zanin ku ew cindirme ku ew cilê hal xwe kir bi ser navê dewletê hereket dike. Her wiha ev bizrê han jî dema ku dibêje bîsmîllah bi ser navê xwe de erd jî ji re hêsan dibe û ji te re bêjim baran jî ji bo wê tê û tav ji bo wê derdikeve. Tev bi hev re xizmeta wî bizirîya hanekê dikin, ji bo xatir ku ji nava wî bizirî, ez ji te re bêjim ew fêkîya han, ew dara hanekê derkeve. Êdî di kaînatê de her tişt tesbîhê Rabbê alemê dike, zikrê wî dike, lê belê ji bo ku wî bibînin, çavekî ku heqîqetê bibîne, guhekî ku heqîqetê seh bike, Ew ji me re lazim in. Ji bo wê ke Rabbê Alemê dibêje ma hûn aqil nagirin. Tey Rabbê Alemê di Quranê ayet ayeteke kerîme de dibêje dibê ne çavê wan kor bûne dibêje qelbê wan kor bûne. Ew ew çavê wan yê qelb kor bûye. Êdî hinek malûm e dîtina çav jî heye, dîtina qelb jî heye. Her çav her heqîqetî nabîne. Her çav her tişt dimeyzêne, tu jî dimeyzêne, ew jî dimeyzêne lê belê hûn her herduk hûn tiştine cihê cihê dibînin. Ez rojekî çûme Îswîçreyê. Ez li hewalanê Îswîçre li benda birakî me ew hatmana min birbana ji hewalanî ji meterê. Di wê kêliyê de meyîzan qefleke turîst Tirkî hatiye. Ew jî li wê dirê sekinîne li hêviya tercümanê xwe, rêberê xwe falan. Lê belê wisa eşqek çavê wa de heye. Hatine Îswîçre di heyata xwe de yên wa tine. Tey çawa carna em biçine hecê, dema em hece Kabê em bînin, tey çawa eşqek tê me. Ku em Kabê dibînin, tey wisa weke bêjin hêztir çavê me têne xwarê. Ew jî ji hewa alaniya, ji metara Îswîçre derketin derve ew cihê ku wisa sekinin wisa çavê wan li derve ye. Tê carna carna dûrî huzra we hinek heywan girêdayî ne tê xwe li ew kê dixin hema me berdin em qerin em em bifiltin vê derê. Yani wisa bawer nedikin ku herin li nava bajar. Wisa ji hev dûra û dikirin tabi ev nekê min nas nakin. Tê li bajarekî xerîb in lê belê ji ber ku tev zimanê hev du xeber dan. Îca eşqa xwe, kêfa xwe dianîne ziman weke em hatine vê dirê. Yani em çiqas însan ne bextiyar in. Min jî min wa me zan. Ê min jî di aqilê min de Batman hebû. Min got min jî ji xwe re behsa Batmanê dikir. Tê de û şerek heye dibêje dibê axa te ji min re kila çavan çareya vî qelbê bijan dixwînim ez wek bilbilan tu yî gulan Batman Batman. Min got subhanallah min got min got ew ax û hariya Batmanê ez nadime van ew kêvanakê ji te re bêjim vê vî bajarê xweş malum e Îswîçre di dinyayê de Ji herî dewletê xweşik yek ji wan e Îswîçre. Malum e xelqê Îswîçre dema dibe tehtîl ku diçine utlê yanî naşine bajara dî exleb li dewleta xwe derbas dikin. Ji bo çi jî ji bo ku yanî wan dewletê dî ji ya xwe kêmtir dibînin yanî. Ji xwe malum e di di dinyayê de dewleta Îswîçre bi tenê bayraxa wê çarkoşe ye. Êdî ne çarkoşe ne Ev tenê çarkoşe yanî wisa xwe cihê dibînin û malum e di nîvê Ewropayê de jî lê serbixwe ye ne girêdayiyê bi Ewropayê û tewirteke wisa ye. Îcar malum e min got yani nêrîna min li Îswîsre û ya wanekê ne weke hebû. Ew çavekê ev çavekê dimeyzînin. Êdî di kaînatê de jî dema ku tu tu li asîmana dimeyzînê, tu li tavê dimeyzînê, tu li dinyayê dimeyzînê nêrîna însanê bêbawer û însanê şerê bêjim Bawer ne weke hev e. Mesela îro dema tu heywanekî dibêjin, tu bêjin heywana hanekî, ser bêjim şîr dide me, goşt dide me. Lê belê însanekî bawermend be, dema wê şîrê didoşe, dibê subhan ji Xaliqê Rebbê Alemê re. Ev çi şîrekî spî ye, ev heywana hanekê, vê kevçe han dixwe û van tiştê pîs dixwe û ji te re bêjim vî şîrê spî dide me. Di nava wî şîrê spî de Esereke bi tenê ne tehma wê, ne bêhna wê, ne rengê wê nake tiştê xwarî tê de heye. Subhanallah. Yanî bi çavekî îbretê re dimeyzene. Eger ew ew çêlek dûrî huzura we, ew berxik ne bi navê Xweda bitevgere, ne bi navê Xweda vê îşê bike, hedê bavê kesekî ye ku wî şîrî çêbike. Dimeyzene moza hunguv. Moz, pê çi ji wan ji wan ji te re bêjim nava wan qas çîçeka û ewka weqas ewka di dide hevdû. Zane kîjan tê tê cana hinek çîçek hene, gul em bêjin hene, giya hene, tê di wan de jehr heye. Ji te re bêjim ev kumik hene kumik tê kumikê ê ê bi jehr hene ê bê jehr hene. Tê wanakê bi jehr zehîrlî tu dixwî te te dikuje yanî. Lê belê ev heywana haneke tevveka nas dike. Zam ji bo kîlok hunguv were çêkirin çend milyon çîçek ziyaret dike ev moza hunguv. Wek qasa teva dixwe lê belê ew ciyê ku ew hunguv jê derdikeve eynî li wir de jehr jî heye, derziya wê jî heye. Carna hunguv ew moz bi hineka ve dewa dikuje. Bi hineka ve dewa dikuje. Ew moza hunguv, ew jehr û ew ewk hunguv di eynî cihî de ne ku ew hunguvê ku şîfa dide însan Rebbi Alemin di Qur'ana Kerîm de behs kiriye. Ew hunguvê ku şîfa dide însana. Hemî Yani însanê ku vê ew dike bê subhan ji te xaliqî re ev çiqas hîkmetekî mezin e. Malum e ser moza hunguv gelek ewkê wanekê hene. Ew şanikê wanekê de ew şanikê wan. Tevek weke hev in. Meznantiya we ewka tu weke hev in. Yani însanekî muhendis gorava wan xîz bikin kir ewqas. Yani serê xwe de bê cetwel û bê metre û bê ew te çawa ev tev çêkir wisa? Qeysa wan, mîzana wan tev weke hevdû ye. Hemî ev tev hîkmet in. Tu li asîmana dimeyjinê, tu li dinyayê dimeyjinê. Ev dinya ku digere, eva çiqas sala digere, rojekî xiz xiza wê nekê. Ji te bim kêm nabe, zêde nabe. Di valayiya kaînatê de digere, bê şifir, bê bê ew di nava weqa stêrka de çê û til cîkî nakeve. Ev çawa çê dibe? Ev tavahanekê vêqa şewqê, vêqa tênê ji kur dide. Tav û dar û devî û teyrik û tuyûr. Bêje Rabbî Alemê ka mêjênin li asîmana ê wan teyrika ma yumsikuhunne illa Rahman. Di wê valayiya asîmana de kî wa digire? Rabbê Alemê digire. Îdî însanê ku li kaînatê meyzêne kaînat Rabbê me be denaskirin. Di her zerrê de însan Rabbê xwe me denaskirin. Ka mêjin avêk ez xeber didim were ev xeberdana min xwe jî ayetek e. Evan evan hewa ku ji devê min derdikeve. Di wê zerra hewayê de hemê dengê min ji we re tîne. Avêga di vî halê han de di kaînatê de temamê denga ev zerrê hewayê bi hevdu dibine bar însana be. Eynî ev zerrê hewayê gotinê me dibin, ez ji te re bêjim evan freqansê televîzyona radyoya dibin, ji te re bêjim evan ji te re bêjim ew kê hanekê ba dema ku wanekê dibe telkîha nebatata dikin bi hezara îş bi hev ve dikin yekî tevlî hevdu nakin. Ev tev alamet û îşaretê ku xaliqê vê kaînatê heye û ev kaînat tev bi emrê wî ditevgere. Eger ne ew be ew ê kaînat bisekine û ji xwe ne zêdeyî qeweta wanekê ye jî ku van îşehan bikin û ev ev îşe û têne kirin jî bi aqil dikin, bi zanebûn dikin. Yanî em bêjin yan ne weke însanê em bêjin ev weke fabrîkeke wisa muezzem bişixule. Tu zanî ku yekî ku vê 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 çê kiriye heye. Ji te çawa em bêjin bajarek bê warî nabe, gundek bê muxtar nabe, derziyek bê sinetkar nabe. Çawa ev kaînat aneke bê xwedî be. Êdî kaînat Rebbê xwe, Xaliqê xwe me dide naskirin û tev jî zikrê wina dikin. Gelê temaşevan hêja îro bernameya me dawî bû ya Remezanî. Eva mehekî ye em di van van bernameyê hanekê me xwest em înşallah em feydekê bidine we. Em hêvîdar in ku înşallah min jî û we jî me ji van gotina me menfîet girt, me ji xwe re ders û îbret me stand. Rebbê alemê bi gotinê xwe ku ez ji we re min got emelkirina wê bi gotinê xwe nesîbê min bike û bi guhdarkirina wê jî nesîbê we bike înşallah. Û Rebbê alemê me ji riyayê muhefaze bike. Lingê me sabit bihêle, me şaş neke ya Rebbî. Û Rebbê alemê emelê ku me kirî ji bo xwe qebûl bike. Me ji kibrê, me ji ucbê, me ji riyayê muhefaze bike înşallah. Me negerîne ji wan însanê ku xwe tiştek dihesibênin û bi ser vênakê jî ser em bêjin ji xwe re şohret û meqam û mewqî ew dikin lingê wan dişemitin. Rebbê alemê me ji wan kesan nenivîsîne lingê me sabit bêre înşallah. Rebbê alemê me bike xizmetkarê dînê xwe heta nefesa dawî. Em li kujan erd û welatê em dibin em bibin Rebbê alemê me bike xizmetkarê dînê xwe, me şaş neke, bi emelê ku me kirî me me qure neke, me nexe ucbûriyayê. Malûm e gelek însan bi emelê xwe yî qenc dibêjin me emelê qenc kiriye lê belê dimeyzên roja qiyametê destê wan vala ye weke bi tabîra pêxemberê me aleyhîselatu weselam bûne weke wan têcirê muflis ku îflas kirine. Em dibêjin me tiştek lê belê tiştek kar nekirine. Rebbê alemê me ji wan kesa me nenivisîne înşallah. Gelê temaşevanê jî înşallah piştî Remezanê jî em ê bi bernameyeke nû dîsa em ê li pêşberî we bin heftiyê rojekî. Hê me roja wê nekir me kufş nekir înşallah li ser sosyal medyayê û di televîzyonê de înşallah em ê we hayî bikin înşallah em ê we xeberdar bikin. Ji bernameya ni roja wê kengî ye. Înşallah dersa me ew ê dersa tefsîra Quranê be bi kurdî dîsa di zimanê kurdî. Înşallah piştî Remezanê jî dîsa em ê bi hevdu re bin. Eger di vî zemanê hay di vê meha han de eger me qusûrek kiribe, me xeta kiribe em ji we efwa xwe dixwazin. Alim em jî însan in, dibe ku me tiştine neticî de me gotibin ya jî me dilê hineka hişbin bi şaşî lê belê Xweda jî heq û şahid e ti mexseda me yî ji te re bêjim xerab tune ye. Eger me tiştek gotibe jî me ji bo birayê xwe gotiye, ji bo ji bo ku dilê me ser wa şewita me gotiye yana birayê me ne em ne neyarê ti kesekî ne neyarê me însanê bêbawer in, kafir in em neyarê wan nekin. Em ti carî em neyartiya mislimanan nakin belkî em neyartiya Wan ehwalê wan, wan em bêjin tevgerê wayî nexweş em bikin. Em em neyartiya wê dikin, em newartiya birayê xwe em nakin. Îdî eger ku em qisûreke me, xetake me hebe, em dixwazin hûn me biborin, me efû bikin û heqê xwe jî li me helal bikin û înşallah em ji we hêvîdar in ku hûn dua ji me re bikin ji bo xatirê pirsgirêkê me û pirsgirêkê alema Îslamê tevî çareser bibin. Em ji we hêvîdarê dua ne înşallah û dîsa bimînin di xweşiyê de û ez eyda we jî ez pîroz dikim hûn gelek eyda bibînin û xisûsen birayê me yê ku em bêjin îro ne li welatê xwe ne li gelek dewleta li bajaran e û eydê xwe li wir derbas dikin ez eyda we jî xisûsen ez eyda we û abê xwe înşallah em em pîroz dikin Rebbê alemê alîkarê temamê mislimana be. Û vê eydê bike eydeke heqîqî di pêşerojê de înşallah, paşerojê de ku înşallah em eydeke heqîqî bikin ku temamê bajar û dewletê îslamê azad bibin û ji te re bêjin bin zulm û tehdeyê van îşxalkera xilas bibin înşallah. Gelek temaşevanên hêja bimîn di xêr û xweşiyê de, emanetî Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.